Silav û rêz bînerin têja û xweş TV. Li jiyana xwe de û li taybet li vî programî de min gelek cih û war û welat dîtin. Lê her berek li cihê xwe bi qedr e. Bi tiriya wan welatin ku em qest kênê, em Kurda gelek gelek dibînîn. Vê carê me welatek hilbijartiye. Rêja Kurda li vî welatî ne wekî welatên din e ku gelek Kurd lê hebin. Sar gelek sarma ye bak bawer bes sarma vêre jî ne wekî sarma. Seqfekanî hemû dar bû, ew seqfana me hemû gorî kirina bi ser. Rêzgirtin bo van navê bilind pê min. Fabryka słów w mieście Magiczna noc pochyla się do snu Nuke em li Polonyayê ne, anko Polanda. Rzeczki Rozesko pieśni Rubinstein zagrami Fabryka słów Boçî xelek qesta vî welatî naketin? Boçî ev rikê xelek dema têne Ewropa nayêne Polanda? Dema ez hatîm me Polanda, me qesta bajêrê Warşo kir ku paytextê Polonya ye. Bixêr bin bo Polonya! Rêzgirtin bo van navê bilind pê min. Lê pa sîstemê wan ê wisa. Bîner tija xweş TV ev cada henê her tabokek ştî navekê ser bi asinî hatiye çêkirin. Li vê rê dê teqrîben nêzîkê 2000 parê wan de 2000 parê wan nêzîkê 10 wereqên dolarî 1000 dolara tu dê dey di navê te Kene ser tabokekî bi asinî tê te çêkirin gelek ciwan e û ev nave dimînît heta hetayê weke tu bibînî gelek gelek ya tijî ye nêzîkê 700 800 metra tu dibînî ku ev taboket hatine danan. Biznizeka baş e bo bajêrvaniya wan jî her wisa hindek kes hez dikin navê wî heta hetayê ser şareekî bête nivîsîn. An cadeyekê. Bes hindek hene bi parçên zêrî hatîne çêkirin, bes ew kesên berniyas in an ku kesên berniyas in li ciyanê derhêner in, hunermend in, siyasî ne, navê tuwal wêrî hatine çêkirin. Bes ev e kesên normal in. Wierszem śpi rosyjską pieśń. Li gelek kolanên dinyayê em geriyayne gelek cihên tiştên ciyawaz me dîtîne bîner têja û xweş TV. Ev xaniyê hîn nûke dibînin xanî gelek gelekê mezin e gelek gelek ciwan hatiye çêkirin xanî bi xwe dîroka wî yê kevn e lê nîjenkirina wê xir bi şîşey Anku bi parçên qodîka hatine çêkirin. Ev hemî ofîs in û belkî nivîsîngeh in ê dikayetê nojdaran e, parêzer in. Lê ev xaniye nike em lê yê berniyaz bûyî li li vî welatî hemî li Polanda çunke bi şîşey hatiye berniyaz bûn anku xaniyê şîşey. Hizrek belkî çend mesrefê mezin lê nekiribîtin şûlê tê de kirî û gelek ciwan e. Lema Kurdistan 24 ev rike dê çîne hemî ca, hemî tiştan dê bînîn. Po szarym Piotrkowska budzi się Fabryka snów w mieście Magiczna noc pochyla się do snu Długi Maciej zapisał wiersze śpi Rosyjską pieśń Rubinstein zagrami Rêjeya Kurda li vî welatî zor nîne beramber Kurdên me li Almanya, wekî Holanda, wekî Nerwîc, wekî Fînlanda û wekî Swîdê. Dê dê Xesano tu dibînî herêk rizqê xwe dixwe. Welleh birê min hema vaya havîn û zivistanê li vê dekê yî. Hema ji wadê ez li vê dekê ew jî li vê dekê. Belkî ji min bêtir. Çend sal e li vê rê? Û ev 30 salê min li vê dekê. Ev bes 35 sal e. 15 sal bes avaya. 15 sal e li vê rê. 15 salî li vê dekê. Ey mala min e. Ha dibîne. Herêk rizqê xwe dixwe. Dengî xwe. Dengî wî xweş. Olê! De hera pismamo, de hera pismamo. Ay dünyayê. Ay dünyayê. Ya el vî bajêrî pir geriyam. Xesan. Ji Qamişlo. Kîjan taxê xerbî yan aştî? Aşîtî. Aştî. Na xerbî. Azîz Erê de. Ferqî niha. Na ferq tune aşîtî em kiş birayê hev dun. Gelek baş te. Xerbî û aştî li Qamişlo du taxên cigcizan e. Qamişlo xweş e. Qamişlo gelekî xweş. Tu çend salan e Walla zû walla ez karim ji te re bêjim ev şixulê me teqrîba 29 sala 30 salî ne şo Qamişlo. Bi hevram herê. Buharî. Eyda Nîrozê. Simbêlê xwe bigire, simbêlê xwe bigire. Simbêla xwe Me gir simbêl. Em derin. Evî cek heye, ne cara dibêjin ne çeyxane ye jî ne restorant e. Yani coffee shop e. Coffee shop e. E, elbêne şûlê coffee shop'a pir baş e. Walla tedî fitrak Polonya derketî ana Polonî ji belkî ji ji miletê di bêtir Çin ce durînên xwar. Şîşa erê hava. Çin çin Polonî gelek çin qehwe tirî nexwarê. Ve xwarina qehwê gelek gefwana piştî şûlê ama çin qehwe tirî nexwarê. Qehwê. Bi ca û cayekî wisa wan heye kafeyeke geleka ciwan heye lê alay Kurdistanê mihecelê dixwe alay Kurdistanê xir bi xemlandiye ha gelek keyfa ma. Walla hindirê wina giş heta rengê wê kesk û sor û zer in û cîna dijî alema ala Kurdî heye. Gelek baş e. Pisyar dikin ev alayê kû derê ye? Hindek hene pisyar dikin. Hinek hene alê hinek hene dibê ala ew bêtir çav ala xwe dikeve. Wextê dibê ala min e wextê dibê alê Ew ji terefê de ala Kurdî. Lê nerin bes Polonî. Hindek hene jî pisyar dikin. Polonî belkî tarîxa Kurda belkî ji gelek Kurda bêtir zanib. Ez hatim piştî nîv saetekê gola deh 15 heb hatin û gotî kam em dixwazin şêf bibînî bê kî xwedê. Ya min deh 15 heb kîn. Erê wala cadûra em derve rûniştî bûn. Wala xwedê 20 bûn 25 bûn ew û sîha de jî bi hevdor hatin. Ê çav lê diketinê ma hezar goya me ala Kurdî li derkê nedîtî vê dikê va mercem te dîtî. Li Warşo anku Warso rêja Kurda gele geleke kêm bû. Min pisyar kir erê ez dê Kurda li kîrê bînim. Gotî hindek Kurd hene li bajêrekî dibêjin wî bajêrê Lotz. Lotz bajêreke zanko lê hene, kargeh lê hene, bajêrekê geşt û guzarê ye. Rêka du demjimêra bi trombêlê em çûyne Lotz. Lê ew Kurdên vî welatî jî de dijîn, cihê xwe gelek ciwan kiriye. Xelk bi Kurda bi navekî ciwan û cewaz û paqijtir dibînin. Palpiştî çi ye tu baweriyê deye xwe. Xwe kesê dewlet bo kesê ne ragihandiye. Evrûke ji fanê me digel Doktor Sîhat Xelîlî ye ku doktor e li zankoyeka here giring li Polanda. Wellahî li destpêkê hatina Kurda bo li Polanda bi şêwekî giştî di zivrî te bo salê heştêya. Salê heştêya. Belê belê salê heştêya li dumahîkê di salê heştêya bûye ku îlaqatê di Polanda li gel Kurdistanê gelek xweş bûne. Teben ne li gel Herêma Kurdistanê merema me pê gel siyasiyê di Kurdistanê taybetî cenabê Mela Mistefay. Zor baş bûne. Li ber hindê ewan komeleka skolarşîpa wî serdemî skolarşîpa pêşkêşî Kurdê Kurdistana Iraqê kirin. 200 qutabî. Belê çunke Kurdê li vê re me bivêt me nevêtin hemî xudan destkeftin. Destkeftê here baş in. Hemî yê bûne prestîj. Ev zanko hîn bînin teban ev e fakulîtî ye. Fakulîtiya management e anku îdare ye di nava zankoya Lutz de. Zankoya Lutz êke Sêyemîn zanko ye li Polanda. Jumara qutabiyê ecnebî yan biyanî li dev me 3000 qutabî ne. Li vê zankoyê de an hemî zankoyên Lutz kurd lê hene wekû doktor wekû cenabê te? Belê ji kurd lê hene bes şêwekî em zor nînîn heqet kêm in. Belam qutabî pitir in ji mamostayê kurd. Teben nuke ew sîstemê bolonî ku yê li Kurdistanê tête tetbîqkirin, tête cêbecêkirin dest pêşxeriyeka geleka baş e bi reya min. Hemî wezîrê xwendina balayê Ewropayê, welatê Ewropî çûne wî welatê ew îtîfaqiye îmza kir. Nuke hêdî hêdî ew îtîfaqiye bûye standardekê nîvdewletî bo xwendinê li hemî cîhanê. Berê xwe dê welatê Şewqilawsat Cemşîn Bijnê Kurdistanê ji min falê wergirt û ev sîstemê tête yê tête cêbecêkirin. Demê ev sîsteme hate cêbecêkirin qutabiyê me bi bê hîç astengekî dişêt xwendina xwe berdewamiyê pê det li Ewropa li her welatekî dê îtiraf pê hête kirin, dê şêt berdewamiyê pê det bêyî ku hîç cêwaziyekî di navbera wan de hebîtin. Keyfa min gelek hat ku pitiriya ew Kurdên vêrê dijîn pêngavên baş avêtîne û bûyne kesên gelek giring di nava civakê Polandî de. Destpêkê xwendin vêre heqet ziman me nedizanî. Em mecbûr bûn biçîn beşdar bîn. Kursekê taybetê zankoyê de digotê kursê zimanê Polandî da ku tu bo mawê neh heyva biçî vî kursî bixwînî. Paşî eger îmtihan te da û tu nacih bûyî tu dişê berdewamiyê bi xwendina xwe bidey. Elhemdulillah şikur bi Xwedê me şiya nacih bîn û serkeftinê bi dest xwe ve bînîn û me dest bi xwendina bekaleryosê kir. Piştî sê sala bekaleryosê me teqdîmî masterê kir, masterê jî hat me wergirtin ew jî min xilas kir her bi zimanê polandî. Dîfra çar sala doktora min xwend şikur bi Xwedê hemî bi zimanê polandî ew jî min her doktora jî xilas kir û Îxtisasê min yê taybet e bi Human Resource Management ve me got rêveberiya serçawên mirovayetî yanî ew kesên ku di nava kompaniyê de kar dikin çawa tu dê şê îdara wan key. Ev e komelgehek wek kak Warvîn ku li qernê nozdeh ya hatiye avakirin. Komelgeheka hem ya fabrîkî hem ya ya pêşesazî ya şûlî û bazirganî Kargeh lê hebûn. Belê hem kargeh lê hebûne hem jî xanî bi wan kirêkarê ku di nava wê kargehê de kar dikiriye çêkirîne. Xêzan ve bi xulwê Xêzan ve medrese bû çêkirîne rewza çêkirîne çunke siyaseta wan ya hingî digot lazim e kirêkar nêzîkî cihê şûlê xwe bît. Yanî em dê em dê kirêkar bizebit da bo wan êk da wext zor neçîtin du Da bo wan teklîfe erzantir bîtin. Mesela ew xaniyê ku ew digirin, ew biçîte ji derveyê wê memelê bigirî dê girantir bît. Bes eger wa wa bo gir. Qernê nozdeh. Belê, qernê nozdeh, belê. Polanda jî wekî hemî welatên dîtir asayî ye, giraniyê giran bûy. Çunke zarîbeyê zêde bûn, çunke meselen ew mesrefê çêkirina wî wî berhemî yê zêde bûn. Ev mesrefe îzan otomatîkî yen biha jî dê hêne girankirin. Gelek baş e. Berî çendîn sala tu hat ba vêrê bi rastî jî te hest pê nedikir ku tu yî li Ewropa. Çunke gelek gelek bi rastî jî ne henda ava bû tê diyeyî. Lê van deh salên dumayî de gelek gelek ciwana çêdibîtin. Belê li sala 2007 demê ew çûne Şinginî de wextê çûne sîstemê Şingin dergeh vebûn, tîcaret vebû, xelkê Ewropa hate vî welatî eve çûne Ewropa, miletê van çû Ewropa çû welatên dîtirê Ewropî kar kir ew pare hinard bo welatê xwe. Noke zorbeyê Polanda yanî pêşkeftina wê em şên bêjinê kêrfê wan yê ekonomî wisa zîyê bilind bû ku hîç welatekî dîtir wisa serî bilind nebûye. Şarazan e. Şarazan e hemî Polonî li xêr welat kar dikin, li welatekî dî kar dikin û parê xwe xirê tîne welatê xwe. Belê ew welatdost in. Yani belê qut'at kirin û tiştak milka bi xwe kirin bi hindê pêgotî ne ew Belê û tiştê here muhîm jî ew e ku li her cihekê jî bin sentîmenta wan bo welatê wan kêm nabît. Yanî xwe tu li her welatekî bibînî nabêjtê ez Swêdî me dibêjtê ez Polandî me ez heş Polandiyê me ez heş Polanda dikem. Dzień dobry. Hello madam. Hey hey. Gelek welata tu zê çê bû nimûne herekê hinde tiştên welatê xwe difiroşin bû nimûne Logoyê wan a kîşke logoyê wan a? Proszę, może pani nam pokazać logo Łódź, miasto Łódź, tak? Logoyê Łódź bizanî ka çi ye. Gelek baş e. Ev e a ve logoyê a got te gotî. Belê keş sefîne. Sefîne anku Gemî. Gemî. Belê. Kevnar xûne. Kevnar xûne. Enê bû nimûne emrê emrê vê çend e emrê vê? Ile lat ma ten 50 sal. 50 sal. Belê dewrê 50 sal e. Hindek jî me tên sed sal e. Min gote ew ê tenê ji dil dikevnin yan jî wekî dikevna çêkirîne. Got ne ev xwe gelek gelek dikevnin û em ji xelkî dikirîn. Ji xelkî em dikirîn ew xelkî bûn pêdiviye bûn û min hez kitin destê gilasa firoştî mala teynî bapîrî wan e lê te vêrê firoşta wan e û ew ji nika difiroş neyt wekî me. Hey dinyayê. Li van welatan nehatiye tu biçe cihekî ve û tiştekî jê nekirî. Min tiştek jê kirî emrê wê 79 sal. Bila çend salek ayîf mebin. Paşika dê kî raketin. Hey dinyayê. Thank you. Çi dibêjin çingil? Cinkoye. Cinkoye. Zlotî. Îca erf û edetên me Kurdan gelek ya ciwan e. Dema tu çî mêvanê kesekî bî, te karek pê hebît yan wî karek te hebîtin. Çunke mala me li vê rê nîne, gotî hîn divêt bêne mala me xwarinekê pêk ve bixwîn û behsa jiyana xwe vê rê jî bikeyn. Bes çawa sebra wan têtin? Rêjeha Kurda li vê rê gelek nîne. Ey kerem ke. Ey mala. Kerem ke. Zanî bo çi hez vêrê kir? Te duşek wekî Kurdistanê Erê Xwedê me li ber hindê ev Wallah. bêne û karîna erê wallah. Ev jora wan a wekiya Kurdistanê. Bes pey teyn bes. Belkî Kurdistanê li erdherîn ya xarê çend xweş e dilê min ji tê re nam bêre ev binivim. Tu nêrweyî û xêzana te jî nêrweyî. Belê em her duk nêrweyî ne. Xwarinê tu xêzanê te wez xweş in. Law û xwarina çê dikin maşallah. Gelek xweş in. Bi şêwekî am xwarina kurdewarî ez bêjim bi şêwekî giştî gelek xweş e bes bi taybetî li def me zor pîte pîte te ne. Li taybet li Ewropayê xwarinê kurdî sanahî bi dest mirivî nakevin. Belê rast e. Bo nimûne doktorî li iyadeyê kar diket Ehmedê li hotêlê belkî em gava xwarinê wan bin tu car wesayî li zankoyê yanî ev rêniştintewe çawa ne? Walayi ev rênişne kak Warvîn heqet kêm in. Îlla rojeke wekî şembî yekşemba nebît. Ew jî hindek cara şembî ye em şembiyê jî kar dikin. Li dîv zirûfa dimîn teve. Mesela li ber hindê xirvebûneke wisa yanî em şên bêjînê sê manga carekê ye, du manga carekê ye. Yan jî eger hat û meselen me eko em şên bêjînê Newroz bîtin yan cejnek bîtin wî wî serdemê. Xwedê em Newroza dikeyn belê bes tama wê û ne wekî tama Kurdistanê. Gelek baş e bila doktor eve tirşke û tirşka van ya ciyawaza silkê dikirînê. Nikerem kin nikerem kin. Şerem ken ew. Ama hîn şerem nekin em şerem nakin. Doktor ez serwê malekê vizet mecbûr im xwe biqetînim. Dê ew bît Xwedê ew da te. Vê xwe biqetînî vê xwe biqetînî. Kes hindî min xwarinê Kurdî naxwe dixwe. Ez li malekê. Li vî welatî me nûjdar hene, me doktorê li zankoyê hene, her wisa weberhênerên vî bajêriyê here giring Kurd in û xelkê Kurdistanê ne. Yek ji kevintirîn Kurdên ku li vî bajêrî nîştecê bûn jiyanek dest pê kir ji sifirê û ev rûke bûye yek ji kesên here giring li Polanda û taybet bajêrê Lodz ku weberhênerek e, ev rûke pêngavên gelekîn ciwan, ev rûke di nava vî civakî de yê berniyas e. Ew jî berniyasbûna wî ne bi tenê bi navî wî ye, berniyasbûna wî kurdekî li vêrê hey, hotêl û weberhênerekî gelekî serkeftî ye. Li berî 50 sala û 40 sala û 60 sala hîn dizanin li Polonya li vî bajêrî kurd hebûn. Kurd li wî demî de qesta vêrê kirîne. Nûke bo nimûne kesek li vî bajêrî de gelek gelek kîber niyas e, gelek gelek dezgahên hikûmî rêzeka mezin lê digirin. Navî jî her wisa gelek gelek ciwan balave bûye li vî bajêrî de ku bi kesekê baş, bi kesekê xizmeteka ciwan bo vî welatî kiriye, bo Kurda kiriye. Baştirîn projeyên ku li vê cadê de ku ev dirêjtirîn cade li hemî Ewropayê belkî seranserê cîhanê ku xir hotêl û restorant û cihên cilûbergan e. Ew jî her wisa kak Azad bûye. Mamosta Azad pêngavên baş havetîne. Rast e lê nûke tu bê û bêjî ez diçime Ewropa ey ji dîwekî xwedan hotêlê im ew jiyan nema li bêrê. Ew bila bi me behsî berî 40 sala biketin ka çawa bû nûke ka çawa ye. Ji kesên gelekî hêja ne ez hez kem hîn jî binyasin. Mamosta Azad çawa nî? Zor spas. Hal û hewal. Bixêr bî spas dikim. Sonî başî. Zor bixêr bin. Bixêr bin bira. Can preve çi baş e inşallah. Spas dikim. Memnûnîm. Zor bixêr. Mamosta Azad li vî welatî gelek gelekî bernias e. Sivît kem hîn em em bi te ji nêzîk ve binyasîn. Bele spas dikim memnûnîm. Memnûnîm. Spas dikim. Spas dikim. Çawa. Ey tirsim hindek car بە سۆرانی قسە بکەم و سۆرانەکەم باش نەبیت. وەڵا پێم خۆشە بە سۆرانی قسەی بکەی باشترە. بەڵێ. پرسیارەکەم بۆ ئەو باژێرە خەلک هەمووی ئەی تەیناسن نە بەس کورد؟ ئەوەی ڕاستی بیە منۆ 41 ساڵە لەو وڵاتەمە. ساڵانی 80 بوو تەقریبەن ئەو شارە تەقریبەن 100 کوردی کوردستانی خۆمانی لێ بوو بۆ خوێندن هاتبوون بۆ ئێرە. یانی وەکو قوتابی هاتبوون؟ بەڵێ وەکو قوتابی بۆ خوێندن. ئەوجا خوێندنمان لێرە هەموومان خوێندنمان تەواو کرد زۆربەیان گەرانەوە کوردستان بەشێکیان چوونە ئەوروپای غەربی منیش لێرە مامەوە ئەوڕۆکە بە تەنیا من لەو شارە ماوە. بەڵام هەڵبژاردنی پۆڵۆنیا لەو کاتە و تا ئێستاش یانی هەڵبژاردنێکی عەشوایی نییە یانی بە ئاسان نییە کە ئەو قەرارە بدەیت لە پۆڵۆنیا بمێنی چونکە ژیان لە پۆڵۆنیا تۆزێک زەحمەتە. ڕاستی بیت ژیان لە پۆڵۆنیا ئاسان نییە وەکو دەڵێن ئەو وڵاتەی ما وەکو ئەوروپای غەربی بن دیواری تێدا نییە دەبی بە خۆت خۆت بژیێنی. گەلێک باشە بەس بۆ نموونە لە لەو 40 ساڵانە یعنی هەندێک کەس ئەیبینم کە ڕێزگرتن بۆ ئەوانە هەموو کوردەکان لێمە باشترن بەڵام هەندێک کورد هەنە یعنی هەندێک خەڵک هەنە دین ده ساڵ لە ئەوروپا دەیمێنن قسەی خۆ بەدل ئەکەن و ئەوەڵا من کوردێکم لە بیرم چووە و نازانم لەو کاتە تەمەنی چەند بوو کە هاتووتە لێ؟ وەڵا بریا براجیان من لە تەمەنی 18 ساڵی هاتووم بۆ پۆڵۆنیا. کانما ئەوە دوێنێ لە کوردستان دەرچووم و هاتووی بێرە بە نسبەتە من هەموو کاتێ هەر دڵمان لە لای کوردستانە و لە لای خەڵکی کوردستانە و بیری کورد و کوردستان ئەکەینەوە. لە تشتێ خرا جوانتر دەما هەستی جوانا وی رینشتیمە خارێ کەیفا من گەلە گەلەک هات چونکە کوردی نیە وی و ئاخفتنێت وین کوردیێن رەسەن و سۆرانیەکا گەلەکا جوان ئاخفت وەکی ئەز زانم نزیکی 40 ساڵە الڤارا هەندێک تێنە ڤارا 5 ساڵە کوردیش بیرا خود بەن دەبێت ئەم گەلە گەلە کورد پەروەر بین هەر جایکی ئەم قەز بکەینێ. بە زەبری وێمیش ئەوە تەقریبەن 25 سارە لەو شەقامە بزنس ئەکەم کاتێک بوو دە 15 مەتعەم لەو شەقامە هەبوو لەبەرەوە خەڵکەکە هەموو ئەم ناسیتن حکوم خەڵکی حکوومەتیش ئەو شارەی ئەوانیش علاقەی باشم لەگەر هەیە لەبەرەوە یەکتر ئەناسین و دروستکردنی بینایەکی وەکو ئەوەش تەمەنی 100 سالە ئەو بینایە بەخۆی نوێکردنەوەی بۆ بۆ شار شتێکی نوێیە و ئەوڕۆکە لە هەموو تەلەڤزیۆنی پۆڵۆنی تەلەڤزیۆنی ئەو شارەوی پۆڵۆنی پیشانیان داوە کە شتێکی وا نوێ کراوەتەوە و پاش 80 پاش 100 ساڵ جارێکە ئەو بینایە ژیاوەتەوە. من وا وا بیستم یانی وا وا خەڵک ئەڵێن کە نوژەنکردنی جێگایەکی کۆن لێرە زۆر مەسرەفترە کە ئەگەر ئەو جێگا بکەیتە عەرد و ئاوا بکەیت. بەڵێ هەر لێرە نا لە هەموو وڵاتەکی هەر شتێک ئەگەر لە بیدایەتەوە دروستی بکەی ئاسانترە لەوەی کە ئەو بینایە زۆر خەلەلی تێدا بوو کە خلال ئەو سەد ساڵەی تێدا سەقفەکانی هەمووی دار بوو ئەو سەقفانەمان هەموو گۆڕی کردمان بە سەب دیوارەکانمان توند کردەوە دوانەکانی زۆری لێک ببووەوە ئەوجا لە هەموو جێگایەک بینای کەون مەسرەفی زۆر زیاتر تێ دەچیتە ڕاستە قسەکە. پۆڵۆنیا قبول ناکەن کە تو کەڤناتیا وێ بەرزەکەی یانی بژن مرۆڤی ماف نینە دەستکاری زۆر ئەکات لە ناو جێگایەکی کۆنەوە. بەڵێ مهندسی شار هەیە لێرە وابزانم لە هەموو شارەکانی دیکە لە وڵاتە لە وڵاتانی ئەوروپیش هەموو هەیە کە ئاگاداری هەر گۆڕانکاریەک دەبن دەبی بە حەسەب مواسەفاتی وان گۆڕانکاری لەو بینا کەونانە بکەین چونکە ئەوە هەموو بینای ئەسەرینە وابزانم لە کوردستانیش هەر وایە لە هەولێر کە قەڵات نوێ کراوەتە ئەویش لەژێر دەستی مهندسی بوو کە وەکو خۆی گەڕێتەوە سەر بدایەت کە چۆن دروست کرا ئاوا بیت. لە ئەساسەوە هەموومان تەعمیر کردەوە هەمووی لە دار دروست کرا هەمووی دارە هەموو دارە بەڵێ لە ئەساسەوە تەعمیر کراتەوە بە ڕێک و پێک یانی ئەوە شتێکی نایابە خەڵکی شار تەماشاکەن و شتێکی بەلەکۆن شتێکی ئەسەریە. وابزانم جەنابتان وتی ئەمە جیەک دا حازر کرا جوێک بوو وانیە؟ بەڵێ چونکە بینا بەڵێ ڕاستە. ئەب بەلەکۆنا هەنین دبینن بەری سەد ساڵە هاتیە چێکردن لڤێرێ کۆ جوێک یا چێکری لێ بڕاستی ژی هەر ئەف کەڤناتیا هەنێ وان یا هێلا دە کواڵێتەوێ یعنی یا نیکری بەس پا هەر ئەو کەڤناتیا هێلای. بەڵێ. یعنی هەر وەکو 20 ساڵ ژی ئەمە و بەس ئێوە نوژەن کردن. بەڵێ ئێمە نوێمان کردەوە تا بەڵێ. پۆڵۆنیا دەولەمەندت وێ زۆر نین زۆر دەولەمەند نین چونکە زۆر جێگای کۆنی هەیە. کاک وارمیر کاتی خۆی دەوڵەمەندی نەبوو ئێستاش پۆڵۆنیا یعنی سەبر سەبرە دێتە مستەوەی دووەلی غەڕبی. مستەوەی ئەڵمانیا بۆ نمونە ئەوە هەموو جارێک وایە. بەڵێ گۆڕ پۆڵۆنیا ساڵای 90 وڵاتێکی فەقیر بوو بەس ئەوڕۆکە بەڕاستی مەعامل و مەعاملی ئینتاجی و ئیش و کار و بزنسی گەورەی تێدایە خەڵکەکەش خەڵکی دەوڵەمەندی زۆر تێدایە. گەلێک باشە لێ لێ پۆڵۆنیت بێژن پشتی چەند ساڵن دی پۆڵۆنیا دەوەکی هۆڵندا و ئەڵمانیا و ڤان وڵاتا لێ هێتن یاش هزرا وانە. بەڵێ وەکو باسێک ئێستا یانی فەرقێکی ئەوای نییە بەڵێ ئێستا فەرقێکی ئەوای دەگە ئەو وڵاتانە چونکە ئینتاجی ئەو وڵاتەی 60% و 70 هەموو بۆ ئەڵمانیا بۆ هۆڵندا بۆ سوید دەڕواتن. ژیان لەێرێ رێڤەبرنا پرۆژایکی باش بزانە ک حکوومەت شریکە دیالتە.